Temaşevan hêja bêhtir li ser vê mijarê em ê rawestin, bizanibin ka çend malbat di vê dema dawiyê de vegeriyane Efrînê. Me mêvandariya birêz çalakvan Mustafa Şêxo ji Lubnanê kiriye. Birêz Mustafa dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu bêhtir bi hûrgulî ji me re behs bikî. Di vê dema dawiyê de çend malbat vegeriyane Efrînê, çawa vedigerin û rastî çi astangiyan tên? Belê. Dem baş te û temaşevanê hejara mamoste hêja. Di dîroka yekê 80 roja yekşema borî 12 malbet ji ji Şehbayê gihîştin Efrînê li saet teqrîben 10 nîva hîvarê bû. Piranê wan ji Celemê û ji Aşka û ji Xaltabûn û ber vê xwe dan Cindirêsê. Belê. Li hemê leşteciyên Cindirêsê yanî li Cindirêsê radimrînin. Belê. Û sisî pênca berî wê bi du roja sisî pênca yanî duh hîvara berî wê. Ew jî Sisî 80 mebesta te. Sisî 80 belê. Belê. Sisî 80. Sisî 80 15 malbet dîsa gihîştin Efrînê û hemî jî ji senterê bûn yanî ji nîv ji navenda Efrînê bûn gihîştin Efrînê yanî 27 malbet gihîştin hev. Û ji berî wê mamoste niha we got 80 malbet. Zêdetirî 80 malbet e di rapora we da gotin. Ji ber ku meselen du malbet Senarê gihîştinê nehatî hesê. Meselen du malbet Gawanda gihîştinê gihîştin malê xwe, malê ketin malê xwe û zêtûnê xwe jî zêtûn 140 darê wan hebûn dan dan jinikê jinik û zarê xwe bûn danê yani milkê gendiya danê. Kek Mustafa, Kek Mustafa tu dibêjî bêhtirî 80 malbatî vegiriyane. Ev ji kengî ve yani em beriya cejnê ve ji meha borî ve ji kengî ve ev 80 malbat bêhtir 80 malbatî vegeriyane. Em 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 vê vê dihesibînin ji berî rojê roja weqfê heya niha yani ji roja pêncî malbetê ji birayê me kirî giştine giştine Efrînê û heya niha teqrîben giştî yani ji ji 90 heya 100 malî. Ji ber ku mesela erendê erendê vegerîn ji gundê kêla vegerîn ji Senarê û me got Senarê ji Libnanê vegerîn. Û roj bi roj hejmar zêde dibe. Yani mesela roj bi roj ji Libnanê amade ne xwe amade dikin ve bizê virin Baş e kek Mistefa ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Ev bêhtir ji ku derê vedigerin? Ji kampên Şehbayê ne yan li Helebê ne yan kesên ku li derve li bajarê dî dijîn? Walla cuda cuda hene. Meselen ê gawanda ê gawanda ji Helebê vegerîn. Meselen ê pêncî mal ji Efrînê vegerîn. Ê meselen du malê Senarê ji Libnanê vegerîn. Ê şiyê dudu vegerîn ji şiyê mecbîr kiribû şiyê ji Libnanê vegerîn. Belê. Dudu şiyê bûn. Baş e. Hinek ji Libnanê vedigerin û hinek ji Şehbayê û hinek ji Helebê. Bes ê zêdetir niha dibi vedigerin ji Libnan jî vedigerin û ji Şehbayê va. Ji ber ku rewşa wan her dika xirab e û ji bîr meke ji Kobanî û Şerqî Firat jî vedigerin. Ji rojhilatî Firat jî vedigerin ji li Kobanê vedigerin. Baş e Kekê Mistefa te behsa Şehbayê kir. Em dixwazin bêhtir tu ji me re behs bikî ka niha rewşa derbederan li wan kampan çi ye? Di çi rewşekê de dijîn? Rewşa Şehbayê yani artan yani bi we wek dibêjin birkanekê mayî hema fewhakê bibin yani ewkê bibîne bifecirê yani hemî vegerin Efrînê ji ber ku Efrînê û rewşa wan a tenduristî ne baş e. Çiqas nexweşî hene tên belakirin û derman tune ye. Mesela sihî, mesela zarê wan 14 salî, 15 salî dibin şer. Rewşa rewşa jiyanê heyatê ne baş e, ne şixul, ne kar. Yani gavak cerrê xazê were çê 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 25 hezar û 100 hezarî. Ma çawa yani yek dibêje çar heyvinin min cerrê xazê li mala min tune ye. Yani çawa biqedin. Baş e. Çawa çawa ev biryar dan, biryara vegerê çawa dan kekê Mistefa? Çawa mamoste? Biryara vegerê kesên ku derbiderên Efrînê yên li Şehbayê dimînin çawa ev biryara vegerê dan, çawa hewl didin, muhawele dikin ku vegerin ser mal û milkên xwe? Belê, belê mamoste ew girtina bi axê temessuk bil erd yani ew halek fitriye lê çelekvan Kurda ew ew meşaira te de çandin eno vegera axê ew derman in. Ev yek yani şixulkê fitrî eno xelkê danê Efrînî gelek ji axê hez dikin. Ji ber ku hemî cotarî ne, hemî di axê de yanî tê de rehet bûne. Ji ber wê de hemî qirar kirin ku vegerê. Sedemê wan çi ne? Sedemê meselen vegerînê yek sûdê PYD sê sala sûdên derew didin xelkê dibê em ê vegerin serbilind em ê vegerin Efrînê, em ê heyvek din vegerin, em ê deh roj din vegerin, em ê deh heyv din bibe derewina nema arzan li Efrînî ji wan bawer bikin yanî nema arzan bi rê wan bawer bikin. Ê didê jî hemî xwedandar û zevî ne. Muslima Zêtîna çend heyvman yanî didanê. Baş e. Kesên Keke Mistefa, kesên vedigerin dikarin mal û milkên xwe vegerînin? Belê, belê ez bi te re bêjim yanî. Meselen binpêkirinê berê roja ketinê teqrîben heya niha gelek kêm bûn. Bila em bi rastî bêjin. Ne mîna berê yanî binpêkirin erê hene, girtin belê hene. Bes ew wek îlam dibêje carna ser Facebookê tê de zêdetir hene yanî cem bi seda hene em kanin daxin û hemî derew dikin ji ber ku ê di Efrînê de ê li Şebayê ve negerin. Ew kêm bûne ne mîna berê bes hene bes kêm in. Ev yek. Taban zehmetê pir dibînin gava vedigerin. Yani meselen li ser hudî carna dimeşin yani dimeşin carna meselen Gelek meşe derbas dikin, pîrejin meselen kalemêr in, zarîn e. Baş e. Û ew dereweyê ew pera jî didin yanî. Baş e. 200 dolar in, 300 dolar in didin heyanî digînin Efrînê. Baş. Keke Mistefa dawên pirsyar tu dibêjî ji roja beriya cejnê heta roja weke îro bêhtir sed malbat Ji kampên Şehbayê, ji Helebê, ji deverên din vegeriyane Efrînê. Banga te ji bo derbederên Efrînê, ji bo kesên ku dixwazin vegerin, kesên ku li derveyê Efrînê dimînin banga te ji wan re çi ye? Taban banga me em divên vegerin. Ji derê vegerê tune ye. Niha mamoste ji te re hejmarekê bidin te. Meselen mecmuak gropek heye ger dibin gropên welatparêzên Kurd li Efrînê, mecmuat weteniyên Kurd li Efrînê niha meselen Ji me re rapor kişand, milyonek û 106,000 navbera Tirk û Ereb de hene. Tê de ê Kurdê leşteciyên Kurdên resen 517,000 in. Yanê em Surisine ji Kurd ji ji Sikanê gendiya. Çawa em ê vê mîzanê biqulibînin? Yanê çawa em ê mîzanê biqulibînin mîzanê tegrî demografîk em venegerin. Yanê em vegerin ew mîzanê were muadele were guhartin. Ve em bang li wan dikin ino vegerin axa xwe, vegerin erdê xwe. Rojik, du roj, deh roj heyvik tê dêkeve erdê xwe. Belê. Muxeyemat û çadir û kon ne derman in. Hel vegere ser axê, tu vegerê axê xwe nav ser zeviyê xwe, erdê xwe, zêtûnê xwe. Rojik, deh roj, heyvik, du heyv dibin erdê xwe jî dibin, malê xwe jî dibin. Belê. Gelek spas ji bo çalakvan Mustafa Şêxo ji Libnanê tu me re bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.